Di civaka me de hin kes meha rojiyê digirin û hinin din nagirin. Ji bo em zanibin sedem çi ye, hevkara me Bêrîvan Îdê û Şînda Biro ev rapirsîn ji we re hazir kirine. Xwedê em îro ftar in. Wele do em bê siûr bûn. Xwedê dinya gelkî germ e. Yanî zehmet e gelkî. Kehreba tune, dewre mewrê me jî ez talib im yanî dê em zehmet ji min re. Xwedê em rojî digirin û bi dinya germ jî û kerebe tune bes elhemdulillah em rojiya xwe ji bo Xwedê digirin û îmana me xurt û Xwedê yê biqedî. Ev mesela rojê ku em rojî nagirin giş giş ber kehrebê ye. Yanî em mero nikare bide bir. Em ji malê direvin, em tên sûka em sûka jî nade birin. Em ji bo ji bo kehrebê em nikare rojî bigirin. Ez bi rojî me û gelkî jî zehmetê tevlî ê Siûdiyê qerar derxist fitwa rojiyê bes qinyatan pê nehat ji rojiya xwe digirim û zehmetê çilo biqedîn nizanim. Ez xortek şivêrim ser teksiyê me. Ez nikarim rojî bigirim bi îtîbar şixulê min giş ser teksiyê ye û mukeyif jî tune ye ji ev bazîna maşellengî gelkî paqij e. Û milet jî yanî nîvê milet ser vê milet giş ne bi rojî ne. Ber ne kehrebe heye, ne mukeyif heye, ne yanî gaz tune qenîna gazê çî 5000 e maşallah Xwedê hîn zêdetir bike. Û mala min jî nikar yanî ne mukeyif heye ne çîk heye zeka zî ça. Ê min ne bi rojî me ji ber dinya germ û min têm dadikevin şixul kehrebe tune ye yanî em tên malê û min ser vê rê ne û dinya germ e û ji bo rokê ye. Mihemedê Henê me. Em bi rojînê li bajarê Amûdê. Nizam qerara melekin Siûdiyê derketine dibêje gi rojî negirin. Ê ka rojî negirin bi çi warîgê me negirin? Yanî rojî berê jî îslam pê da ketî ji ewelî de ne kehreba hebû. Hurûbê wan hebûn hemû tiştê xwe dikirin hurûbê xwe dikirin hertim rojiya xwe dikirin. Ev jî zerfek hatiye ez bê qey Xwedê mero îmtîhan dike. Gerek mero xwe biceribîne eleqel. Însanêk nexweş be mezin be bi emir ev ji Xwedê melûm e. Ji roja me xwedîtiyê li ser dînê îslamê em rojî digirin. Rixmî ino zirûfê me jî sal pir zehmet bûne di vê germaya han de û şoreşa Sûriyê de me pir zehmetî dîtî wek germê û av tune û kehrebe tune jî yanî belkî ana em biftirin jî em qedeheka va cemidî nebînin gem vexwin bes lê timî dimîne tirsa Xwedê dilê me de. Li ser dînê îslamî me gotî em ê bimînin roja xwe bigirin. Reîsê Siûdiyê jî fitwek derxist got negirin rojî jî nikarin yanî em elimîn em bigirin û înşaellah heya ji me bê me bikar bin bigirin jî.